Ev der jî di nava Dibistana Reş û Qada Azadî û Navenda Rewşenbîrî ya Çand û Hunerê ya Baqî Xido de ye ku DAIŞ'ê li vê derê sê çar avahî ji xwe re kiribûn çeper, şer tê de diqewime. Li gorî şahidên li vê derê ku dibêjin hejmara çekdarên DAIŞ'ê yên di vê derê de, di vê çeperê de derdora 14 çekdaran bê, şeş tê de hatine kuştine û heşt jê derketine reviyane, tiştê xwe li pey xwe hiştine, wek li vê derê li paş me porê xwe qut kirine ta ku kes wan nas neke. Li vê derê hin şahid hene jî dibêjin em vayî nas dikin xwedî vî porî û wan dîtiye ku reviyayê jî ber bi aliyê başûrê Kobanî ve derketiye. Helbet şervanên YPK'ê jî Bi pê wan ketibûn, yek li wê dere kuştibûn, yên din jî li pê wan bûn, em nizan wê de çi çêbû. Li vê dere jî şerekî giran qewimî, bi taybetî duh roja yekê bîtir nexweşxaneyê Miştenûr de bû, lê duh jî bîtir li vê derê bû, gelek top li vê dere diketin. Şerekî giran duh li vê derê qewimî, wek li vê derê va avahiya hatiye rûxandin. Li vê dere pêş me jî cihek di DSS hene hatine rûxandin. Hejmara sivîlên li vê derê ku bi destên çekdarên DAIŞ'ê di roja yekemîn de hatine şehîdkirin, derdora si sivîlî, jin, zarok, mêr, kalemêr li vê derê hatibûn şehîdkirin. Hîn hinek jî cenazeyên wan li erdê ne. Piştî sê rojan û li vê derê ku şerekî giran me got qewimî, heşt çekdarên DAIŞ'ê nikarîbûn li vê derê berdewam bikin şer. Xwestibûn, hewl dan kiribûn ku birivin. Li wê derê jî me got yek li derve hate kuştin, ê din jî ber ve gundê Kurikê başûrê Kaşê Miştenûr de riviyabûn, YPK li pê wan bû. Ana li vê derê ew sivîlên ku li van malan bûn, hinek yên ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn girtin, vegeriyane malê xwe. Li vê xalê jî li vî cihî jî rewş aram bûye wekî berê.